Pênc salan Êzîdî di navan xîveta de dijîn. Bê heke tiştekî ji çarenivîsa xwe bizanibin. Aya wê berdewamî jiyana xwe derbas bikin li navan xêmetan de ya rojekê wê li ser cih û warên xwe vegerîn. Eger behsa Şingalê jî dikin, dibêjin sererey ku nehatiye avadankirin û çi xizmet li wê nînin, ew devereke ne aram e û heta niha jî nizanin ew çi hêz in kontrolê li ser dikin. Şingalî jî li benda wê yekê ne ku çaresereyek bo devera wan bête kirin û yek hêz kontrolê li ser bike da ku careke dî li cihên xwe vegerîn. Di Êzîdxanê de em ê behsa rewşa Êzidiyan di nav kampa de û egerên nevegeriyana wan bikin. Ev şes kete şes sala em em li vê derî ne. Em çûne çî? Em ji çî hane Kurdistanê. Ev şes sala bûne şes salên me em hane vê derî. Ez û hêwiyeke xwe ne ne zilamê me heye, ne kurê me heye, ne keça me heye. Ne yekî harîkariya me kiriye bi Rebbil Alemîn. Em li ber dîwarê di alemê ne. Xwedê duayê li Hisên û guhdara bike. Xwedê heke ne ji wî ve be du sal em anîne vî xanîkî. Û bi Rebbil Alemîn ne miaşekî me tê. Ser wê axa Xwedê û bi Rebbil Alemîn harîkariyeke me nekirîne. Em ji Zaxo em hana evir. Û ev şeş sal em li van ber van dîwarê alemê ne. Hûne şeş sal em ji Şingalê derketîne, kete sala şeşê de û sebeba em venagerîn ew ne bi destê me em vegerîn ya venegerîn. Sebeb ew sebeba li ba hikûmeta de ye, ew tifaqekê li nêva xwe de bikin. Ew ka wan tifaqê kiriba emî metelin emî karibin vegerîne ciyê xwe deem kiribana metelin malê di alemê jî re ava kiribana ji me te emnekî yê qewî heba heta nê emnî huwe bê mala ava kin metelin minteqê xweş kin çendê minteqê xweş kin bes emin nebê em nikarin vegerîn. Daiş xelas nebûye. Heke Daiş nemaba nedikete çî de û û mihawile nedikirin bikevine nava Şingalê bi xwe de. Ev nebûyne du meh Daiş hatiye û wê teyne li çî de kuştîne û û heta dîfa'a ji xwe kirîne bi zor e. Nizanîn jî. Du zilamit Êzidiya kuştin. Kampê Êzdiyayê li sînorê parêzgeha Duhokê de yanî bi tirî deha hane heta bîstan zan erdê wan çend e û sebeba vegera Êzidiya li Şingalê de bijim te hikûmeta Iraqê sebeb e. Heta niha li kampa de mane. Ji ber me weke muwatinê Iraqê me hesab nakin. Ji ber çima em Êzidî ne. Sebeba vê yekê ya winda ye. Ne berçav e. Me însan danaynin wekû Êzidî. Ji ber gelek tilaebiyê nasnama Êzidî tê kirin jî. Demekê em Ereb kirin nihanekê li şer'a Êzidî ya gêncên Êzidî ya Şerekî qewî lêk dikin. Xwedê ev pênc sal ne yanî de kefte sala şeşê nêvan kampa yanî halekî belengaz a yanî ez pênc sala li destê DAIŞ de mam û ez hatim yanî rast e di wir jî me zulm û zorî me gelek li kişand lê li nêv kampa de jî heyata kampa jî gelek ev zehmet e li germa û nêvan xîva de û Yanî zora heyata xwe bi rê ve dibanin. Ev pênc sal kef sala şeşê min li van kampa de yanî halê wan gelek nexweş bû. Li her fedrekê kampinê dişewitên, ji kehrebê xelel çêdibe dişewitên û halê wan gelekî bi zehmet bû. Wele me vî em çin li ber dîwarê xwe rûnî wele tarîkariyeke me bikin. Tiştekî bin nema em çin kepirkeke xwe li dewsa xanîkê xwe de çêkin ne min li ber dîwarê alemê. No min parîkê alemê de birin. Heke em çûne ber wan dîwara yek pariyê nan nade me. Em ê wê çi dine me? Wele heke harîkariyeke me kirbana em ê çûbana. Ne tiştekî dine me û ne harîkariyeke me dikin û û em bûne serê qebheta ber dîwarê alemê. Û DAIŞ neçûya wele DAIŞ her rogarî me diba pa xwe ne DAIŞ çû DAIŞ neçûya heneka dikin. DAIŞ li zikê gunda deyne. Neçûyne neçûyne. Xaçê te got ev te bi serê wî stond xwar nîvî ji mala wî DAIŞ in. Rebbil alemîn. Ev ne ev ne henekika. Xwedê mala Êzidiya bire mîratê. Ne van kir hebek û ne Iraqê hebe kir. Em bûne serê qebhet û hecî. Sir vê axa Xwedê em nizanin ji her çar tebekan berê xwe bidine ku. Teqrîben bû şeş sala ev jin û ew zar û keçik û ew hemû li nêv van kampa de ne û ne misadeka wan heye û vê germê û vê zivistanê germê Xîvê wan dişewitin û zivistanê av de bin wan wextê nikarin binivin şevê bi xwe ji xwe re ne misadeka wan heye gelek şixuleke bi zehmet e tiştê bi zehmet e li nêv kampên me de gelek heye şixul û ew û ne wed'ekî xweş e jî. Gelek tesîr nefsiya me kiriye bi rastî em nizanim ê kengê vegerihîn dizanî çima ne malê me çêkirî ne malê me hemû dikeftî ne niha baş e ez biçim Şingal Ez li ber dîwarekî rûnihim, çi ête bîra me? Kenê birayê min wê ête bîra me, wextê ez sowit kiçik min ji xwe re dikenîn. Baş e ez çim xurfa xwe de. Mala min bête bîra me, wekî min ji xwe re şevê min diba yek rûniştî bûm me dikira galegal. Ez derkevim ji derve. Çi ête bîra me, ew zarokê êne bîra min wekî li wê derê hemû ji xwe re enek dikirin. Gelek tiştekî bi zehmet e. Niha em çon jî bila malêt me çê bû, malêt me çê kirin, wed'e xweş bû. Wed mewdû ne ser amintiyê û ne ser tiştekî ye. Wed'e ser ser nefsiya me ye. Ez çûm piştî ji ba DAIŞ hatîm, ez çûma mala xwe gundê Hirdan, Şingalê. Ez çûm Ba darek bû, ez li ba wê darê sekinîm, hate bîra min birayê min di wê derê sekinî bû, kenî. Ez çûm balê min got elmuhim yanî ez gelek ez çûm kî derê, ez çûbam kî derê sekinîbam, kî derê rûniştibam, li kî derê peyvibam her dihatine bîra min. Ez nikarim. Paşa ez birayê xwe birayê min ney mewcûd bê. Keç mamê min en mewcûd bin, xwişkê min en mewcûd bin, gur mamê min en mewcûd bin, mamên min en mewcûd bin, ez ê çawa çim wê derê? Paşeroja êzdiyatiya winda ye. Yanî wed'ê kampa yanî hûn hemû zanin. Eva pênc sal derbas bûn êzdiyat bi laylona dine. Însan fêkê hê diçînê Du salan bi laylonkî de lazim istiraheyê bidê tê salekê bide wî erdî. Eva pênc sala em li bi laylona kirin. Çi sebeba hemû dinya zanê êzdatî sebeba. Çima em êzidî ne. Ya wed'ê kampa pîstirîn wed'a. Rastî wed'ekî bi zehmet e. Da ku xwişk li van kampa de dişewitin, zarok dişewitin, mezin dişewitin. Xwedê wekîla saetekê kahreb xwe dibê debar nabê zanî laylona. Û demê werzê zivistanê jî saetekê sopa vemirê debar careka dî nabê ji cemedê. Yanî wed'ekî bi zehmet e gelekî û pênc sal derbas bûn êzidî gelek bi qewetin e. Yanî ser êzdatiya xwe dimînin û qewettir bû ola êzdiya qewettir lê hata piştî fermanê. Yanî em zanin e ji ber vê olê şerê me dikin. Tarîxa Êzidiya geleka qedîm e, bi hezarê sala here bêjin te 6000 û ser re bitir jî. Ew ê mihareba vê olê dike belkî tarîxa wî hezar û tiştek sal bê. Ji ber. Yanî mihareba ev vê olê dikin, ev vê tarîxê dikin. Ê bi Xwedê em jî nizanin heta kengê em li van kampa de dimînin û halê me çi ye û çi çêdibe û metel vegera Şingal jî xel vegerê Şingar gelek bi zehmet e ke vegerihne Şingalê yanî ne emanî di Şingal de hene ne himayî di Şingal de hene. Û hikûmetê tiştek ji Êzîdiya re nekir heta di Şingal vegerihên malê wan hime li fexixandîna hime înficar tê kirina nikarin derbazî malê xwe ban yanî eman nîne yanî derbaz ban û pê de bifecirên yanî nikarin heyata xwe li wir bi rê ve biben heyata wan li tirsê de û li îhanê û xiyaneta Şingal de bi serê Êzidiyatî û îbada bi serê wan dihatî, bi zehmet careka dilê vegerhin tê de biayîşin. Wî Xwedê ne vegeriyane poşmanî vegeriyayne. Niha çilo dikin? Bi Xwedê bi rezîlî vegeriyayne. Bi Xwedê ne çarkekî digehiyê tê. Bi Xwedê ne tiştekî digehiyê tê. Xwedê ew jî ber wan dîware bûyne serê xwe. Heke niha sibe ez û hêwiya xwe çûn. Kesekî me nîne. Ji xêra min li ber xaniyên me xera kirîne. Hinek şewitandîne, hinek xera kirîne. Bi Xwedê xelkê qibletê jî hatiye hema xwe her bûyî dara ji bere dikêşin û tavîne tenûrê dixwe. Rebbil Alemîn. Rebbil Alemîn sindoqên me şîrîz kirine qet û parî û hûr kirin û wan jî avîte tenûrê xwe. Em çilo bikin? Ceb wî Xwedê me dibî ji me re gundên me çêkiribane û xanîkên me çêkiribane û harîkariyeke me kiriba em çûbane ber wan dîwaran miribane. Rebbil Alemîn. Ne min li ber dîwarê alemê miribana, em li ber dîwarê xwe miribana. Wele harîkariyeke me kiribana. Bi Xwedê misteqbelê me li weke veger û nevegera me ye. Ka çilo em nizanin me kengê vegerîn, em nizanin misteqbelê me jî çi ye. Heke em nizanibin em ê çil pîş xwe bînin, em em nikarin misteqbelê xwe bifikirin. Niha em nizanin kengê me vegerîne Şingal. Kengê em venagerîn. Ez ji bi xwe ji weke fikrekê xwe dibînim dibîjim piştî ji ba DAIŞ hatîm û min ev kampe dîtîn min bawerî nema ez vegerîme Şingalê. Başa bila çend malê dinya xwedê hemûkê bidene me. Qisûr û qisûrêt xwe ve, bi malêt xwe ve, bi diravê xwe ve. Başa heka her pênc ew her sîh zilam û her sîh şebab û keçik û zaro ne di mala min de bin, me çi fêda min î jî ye? Çi fêda nefsiya min a jî ye? Me tiştek navê bes meydmayîn divên û hawa. Ji me re vegirîn û hawa. Bes ev e. Baş e ma bû şeş sala em di vê derê ka em çine Şingal ne wezekî amin hebit ne malê me çêkirî bin. Ka em ê bi çi malê xwe çêkin? Em ê bi çi çêkin? Tiştekî me heye em pê çêkin? Mefrûd hinek misaeda me bikin. Me xwe ne xelk nizanê çi me hatiye. Me xwe ne dewlet nizanê çi me hatiye. Bes bila yek xwe bike xweyî li malê ne bes malê di me. Me tiştek me pere nabêt. Bere me bes bere xanekî me çê bikin. Ez û xwişk û birayê xwe xwe em çar in da ku babê xwe ve em ê çin tê de eyîşin ji xwe re. Me ti qesir navêt, me ti pere navêt, me tiştek navêt. Me wed'ê amin divêt ji xwe re. Dîsa DAIŞ hicûmî me neke. Dîsa DAIŞ li me dernekeve. Wed'ekî amin ji me re divêt. Wed'ê Şingalê, niha çî Şingalê ne her her gundekî qewatek e. Wê çawa alem vegerihê? Tu çî xanê qewatek e, her sinûnê qewatek e, êzdîna, heşda, yanî te got çî heye hemû cihên. Erdekê berdayê ya. Yanî her her minteqekê hineka bi dest xwe ve aniya. Hinek dibêjin yanî niha tu çi kîtabekê xanê çê bikî tu bînî Şingal naxwe. Kîtaba Şingal sinûnê naxwe. Ji ber hekî qewat dike, yê îtirafê bêkî nake. Wekî xedemat bijîn te ez bijîm nehatine kirin, belkî hinek xedematî besît hatin kirin. Weke hinek me xedemat çoban wê derê, hinek cihî manî ew jî wasitê hineka hinek neydi mihtac ketine wan me de şixulên me de wekî hiqûqul însan ez çiya me de matine. Rastî tiştek Şingalê weka dibêjî sedî êk nekirine. Yani sedî êk nehate kirin Şingal de. Şingala wêran e, meqabir tijî meqabir cemaî ye. Bi Xwedê gelek e metel ilbî di Şingal vegerihên lê heyata wan bi zehmet e di Şingal vegerihên. Eman tê de nebe ne hikûmet eman cêr çêke, ne hikûmeta duwelî eman çêke û himayê çêke û a Ê parleman yanî êkî hikûmetekê tiştekî ji Şingalê re nekir heta lê vegerihên yanî çin ê li wan mala vegerihên kes tê de nemayî berê xwe bidin kî derê zikireyatê wan ê çoyî birayê wan bavê wan mamê wan ehlê wan hevalê wan mirovê wan himê li wir de hatîne kuştên û li wir de yanî îbade bi serê zidiya hatî kirin xetifandin birên. Îxtîsabkirin, kirîn û firotin wa Êzîdiya hat kirin yanî Êzîdî bi zehmet e careka di Şingar vegerin heyata xwe di Şingar de ev rê ve biban ji ber wê îbada ke bi serê wan hatî. Wî xwedê neçûy me Şingalê bi sê sala. Wî xwedê ne bi sê sala min xanîkê xwe dîtî. Wî xwedê hatiye hat bîje lê xanê te ketîne û hewşkayê te ketîne û tiştekî de nehêlayne û bijim dê xelefa min li xwedê çilo bikim. Ne ji qesr û qonaxê di xelkê çêtirin. Haka em çûn dîma me çar kerpîçe xwe pêk venîn dua me hat ne ji hadira çêtir ji me re çar kerpîça pêk venîn û me kevnê tê û hata min mirin û hawa xelas. Wele bê harî karî min naçin. Ne bi Xwedê. Xwedê ma dirî bin, ma xaniya ji me re çêkin, ma qesra çê bikin em ê çilo vegerîn. Bila me li vir bikujin. Divê Xwedê daxwaziya me, evê Xwedê ke harîkariyeke me bigirana û xanîkên me çê bikirana û em çûbana ber xanîkê xwe gundê xwe me ji qesr û qonaxê di alemê xweştir bû. Û heke harîkariyeke me nekir bila min li ber dîwarê ciwamêre bimirin û em neçine dereketî. Em ê çilo bikin? Em ji ber wed'ê emnî nikarin vegerîn. Wed'ê emnî ney baş e. Sibe ez çima Şingalê de ez û daka xwe bi tenê mayîne ez çima ez Şingalê de ez ya xwe jî ji dest bidim ya daka xwe jî ji dest bidim tiştekî bi zehmet e. Ji aîle de em du nefer mayîne. Em ka me divê ka em dereke eyşîn em dereka amin bieyşin em dereka hiqûqê însantî hebê bieyşin nem çin li derekê bieyşîn xaniyek li vî alî minî ketî bê û xaniyek li vî alî minî ketî bê û û ez yekî bibînim tenê li malekê de û Min nedîbû, min nizanî wed'ê êzidiya metelen çilo ne û çilo li vê derê dieyîşin û metelen hî metelen min ji xwe re digot çê dibê metelen êzidî weka li nava Şingal û gundê xwe de dieyîşin wisa heta wana mistemir e. Ez ez hatim li çadirekê deyne pîşiya çadirê heriya av li ber dêrî re diherikê pêkî nesaxî li dera hey dirêj kiriye metelen tiştine di gelekê ne dixweş çê dibûn metelen Tê li çadira xwe de bûye hisa cîna televîzyona cînarê te datin. Fikrê te fikrê zilama ney mirtah bû hediya yekil dera hat giriya hale nefsiya li bahnaka çêdibûn derdiketin ji kempê mesela tehamiliya wan nedibû derdiketin ji derveyî çadira û xêveta. Daiş eger nema jîk Her wed'ekî a min nîne. Zanî çawa? Hema niha em çin Şingal çawa yanî seyterek nebêt Şingalê polîsek nebêt wê derê an hizbek misaedê na çawa yek niha heke tu çi kî derê çi gundî bêt çi dewletê bêt çi bajar bêt tu çi biçê tu yanî kitek nebêt wê derê silaha xwe hilgirê. Himaye te bike çi fêde tu nikarî. Wezayê nêv kampa jî rast e ney baş e bes eger çawa bêt yanî hî Miamelek heye, hey amantiyek li vir hene yanî wezakî amin li vir heye, bes ne weka Şingal e. Şingal tu biçî kî derê ki tê de nîne, tu çî kî derê tu lingê xwe bavî jî kî derê hemû mal hemû dikeftîne min ça bimeşî tu çî nêv de hemû malê dikeftîne. Ma hî Şingal ji vir pîstir e. Hî Şingal ji kampa pîstir e. Kavê bere kampê kampê me jî nedixweşin bes Şingal wez'ê ê wê derê ji vê derê pîstir e. Ne weke vê derê jî. Me wez'ekî amin divêt, me divêt hema bere malê me hema çi nekin. Him berxanekî ji me çê bikin em çin Şingala xwe em li Şingal bieyîşin. Ew welatê me bû, ew cihê me yê berî bû. Me kî bê tu divê çi cihê xwe berî, kî bê ew wî divê ew çi cihê xwe berî bieyîşê. Me hemû ka divê.